Xaçoyê Qero û Soyan. Hezar fikrêd nemir, gişk ji emir. Ken Laqirdî. Ken ew çapa fem û femberiya merivan e. Ew merivêd ku bê mane her car bilind dikene, ti cara serê wan de aqilê tûj tune. Ken ew bejn û bala fehmê merivan e. Merivê bê mane zaf dikenin, ew dikarin bêfehmiyê mezin bikin. Ne ku yê bi mirûzkirî, lê yê bi mirûzkirî jî carna bêfehmiyê hê mezin dikin. Ew merivê ku timê mirûzkirî û berxweketî ye. Tu nikarî wî bidî kenandinê. Ji wî heviya tiştê direm û başî nîbe. Em bi fehmê xwe nizanin çiqas fehm û fehmberî me re lazim e wekî em nebine pêkenî. Îzne ku şabî û bikenî. Ew ne gunekarî ye, ne jî guneh ye. Lê gerekê ser wî tiştî bikenî, kîjan ku rastî bikene. Çi tiştê ku bikene, ew timê jî bê ziyan û bê qeziya ye. Em nakenin ku em eşq in, lê em eşq in çimkî em dikenin. Xeysetê meriva da ken laqirdî tiştekî gelekî ferz in û gelekî lazim in. Emrê bê ken bijî û herî, çawa ku ereba bê tekerek rûney. Yekî gotiye, wekî li nav rehê min de hewasa ken û laqirdiya tune biya. Niha min zû dava xwe dar da kiribû. Meznaya laqirdiyê min li nava wê de ye ku ez meriva re rastiyê dibêjim û hema ew jî li vê dinê gelekî ken e. Gerekî meriv timî eşq be. Wekî eşq û şabûn xilas dibe, binihêre şaşî ku ye. Wekî eşq kêm bûye. Wekî eşq tune, gumana xwe bide ser şabûna paşê. Ya ku tu texmîn dikî wê bê. Ew jî şabûn e. Xaçoyê Qero û Soyan. Hezar fikrêd nemir, gişk ji emir.